Jê ez dinalim û ji kerbê te birîndar im, birîndar im, birîndar im. Şev û rojê ez dinalim û serserêm bûye zalim dil xerab ez pê nikarim. Serserêm bûye zalim dil xerab ez pê nikarim. Hewar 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 ew dîtina te ew qa dijwar. Hewar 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 ew dîtina te ew qa dijwar. Û welez xortkî ciwan bûm law tezkirim kalê sedsal. Welez xortkî ciwan bûm law tezkirim kalê sedsal. Hat mala te zalimê, hat mala te zalimê, derdê dila te qisimê. Hat mala te zalimê, derdê dila te qisimê. Deyka te yeka bêbav e û bavê te ew a zalimê. Deyka te yeka bêbav e û bavê te ew a zalimê. Xwişker bê te birîndar im, şev û rojê ez dinalim. Xwişker bê te birîndar im, birîndar im, birîndar im. Şev û rojê ez dinalim û serserêm bûye zalim dil xerab û spê nikarim. Dest û hestê te sax bi Rabbî, saet xweş, cemûrê te jî heye ha. Rêz û silav, gul û gulav ji bo we. Bîner û bîserên delal hûn li kû derê bin li her çar aliyên Kurdistanê silavê me ji bo we hene. Hêvîdar im hûn demeke xweş û bi sûd jî li gel dîroka hunera Rojavayê Kurdistanê bibihûrînin. Îro yek ji stûnên hunera Kurdistanê ji bajarê Qamişlo mêvanê me yan em jî mêvanê wî ne li kampa Domîzê li Herêma Kurdistanê nêzîkî Dihokê yî. Ev kamp kevn e ji 2004 a çi belkî kevntirîn kamp bû li Herêma Kurdistanê ku xelkê min ê Rojava ê wê çaxê ji ber rejîmê direviyan hatin li vê de bi cî bûne û niha jî piştî salên şer gelek li vê derên ji wan jî hunermend in. Me xwe giyand mamoste Ebdulqadir Silêman bavê Delîlê Delal li vê derê yê cîkî muzîkê li vê derê vekiriye û xwe li vê derê karê hunerê hîna berdewam dike. Ez gelkî kêfxweş im ku te bi sihetek baş dibîn mamoste. Spas, spas. Rêz û silav ji bo te. Mamoste Sefqan bi hatina te em gelkî kêfxweş bûn. Sax bi Rebbî, sax be. Ser çava te hatî. Ser û çavê te sax bi Rebbî. Te hatî mala xwe, te hatî welatê xwe. Mal bi xwedî bêguman welatê me yî. Ev ji çi ev bi çi Dihok bi çi Qamişlo bi çi Amûdê bi eynê ew yek Em bi hatina te gelek kêfxweş. Sax bi Rebbî mamoste. Berzan ê biçûk yan Kurê te yî Berzan? Xwedê yek dî jê biçûktir heye. Aha, yekî jê biçûktir heye. Tamam e. Ew ê min dît ana. Şêrwan e. Ew çi ecêb na, min jê re got telimî tembûrê hîna nehlê dixine. Inşallah me we bielîmîn. Erê wele dest û westê we sax bi Rebbî. Spas, spas ji bo te. Siheta te çawa yî mamoste baş e? Wele hemdullah we gotî ferqa ewlî û ana gelek heye. Ev sê sal çêbûn. Deskî min û nigê min. Yanî ji berê çêtir e yanî. Erê erê. Hemdullah baş e. Elhamdulillah. Ferqa musîba heye. Aha, erê wallah. Çi ba Xwedê be, ji qewla te be. Erê wallah. Me qebûl e. Yani. Mamoste ev dest nema ê te. Tu nikar Xwedê digê wecihê min av. Aha. Bes tu nikar lêxîne. Nikarim lêxim. Berzan û alîkariya te dike. Musada min dike û carna bêna min derdike. Erê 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 erê. Erê rast. Xwedî wî ji te re bihêle Rebî. Hezar rehmet lê bavê. Maşallah Berzan jî hunermendekî hunermend e ha. Baş bo te. Erê wallah. Min vîdya wî dît min nizanîbû ê te yê. Evê wilo lê dixîne çilo zû nas nake ji ku yê wilo derket got kurê ê te yê. Wila min tê. Ji xwe dixeleka a apî Mesûd de. Rast. Ew jî tê de me silavî jêr şandin û xortekî delal û inşallah eger em bêjin hat Rojavayê Kurdistanê bikarim li wê dekê bi firqê rû bi gişî re bikarim. İnşallah, inşallah. Îcarê bavê Delîl ji xwe kesekî naskirî ye. Ê wek we bajar bi we tên naskirin jî. Tamam. Ebeden îcarê me dixwest Ji parçeyên din ji Kurdistanê belkî ji bo dîroka Rojavayê Kurdistanê em dinivîsînin. Ebdulqadir Silêman kî ye, kengî çêbûye, li kû derê çêbûye? Ez bi eslê xwe ji gundê Hilêliyê me. Aha, berê gund bû Hilêliyê. Bav û kalkê min berê ji Tirka dakitin Sûrî û em li. Hinkî li ciman, teşhîrî û ji ku zanim. Belê belê. Dawî hatin li Qamişlo, Erê. li Qamişlo çêbû. Tu li ku tu li Hilîliyê çêbû? Eh. Kîjan salê tu çêbû mamoste? Sala yekemîn 61 de. Tu di 61 de Xwedê dayê. Eh, Emrê dirêj Teala, înşeallah. Emrê spas. dirêj înşeallah. Spas Bavê Delîl te kengî dest avêt hunerê îro ê te kengî te Bi Xwedê keke Sevqan emrê min şeş heft salî bû. Ez berdewam heta niha. Belê belê di malê de bû. Ji a di malê. Al amûrê muzîkê di malê de bû. Malbet tev de gotî sazê tev saz xistin. Te ji çi dest pê kir bavê Delîlê te? Walla ji destpêkê Tembûr bû li. Min cimişê dixist û bizi kom ala aleta tevî. Erê erê. Belê belê. Û gotî belkî çi aletê tê li ser min teva dixist. Kemaçe bavê Delîl tu zanî lê xîne? Erê walla. Kemane, kemaçe. Belê belê. Dor teqrîben deh 12 aleta dixist. Erê erê erê. Emrê dirêj inşallah Xwedê qewetê bide te. Cara pêşî te kasêt dagirtin kengî bû yanî ji kengî dest bi hunerê kir wek fermî û dawet û huner û tu kengî çûyê ê te? Bi Xwedê wê şaxê em xort bûn xwîna me germ bû. Erê erê erê. Belkî sarekî dibe kere sibe kere min dadigirt. Ev xwe xelet bû. Her salê gerek kasêtkî dagirî. Erê erê. Ê xwîna me germ em xort dibûn em ketibûn nav. Kurmancî û Şêxanî wan te de. Anî berhemê me ana çend çêbûne di Şêxanî, Kurmancî û ê Semayî teqrîben giya 60 62 e. Belê belê ê Semayî tenê wek ê Xwînşêrînê Rûkenê û wan ev ê gul. Teqrîben dor ez behs bim 45 e. 45 kasê teqrîben heye. Teqrîben. Ew arşîv li ku yî bavê Delîl? Cem te heye? Arşîv cem min e û hinek jê winda bû. Aha. Wextê ez hatim Kurdistan Belê belê. û firax neqilandin, zaroka hinek bêr û hinek man û tevlî hev. Cem stûdyo hata hene li Qamişlo derkê kesek ji te re dibê ev arşîv hate li cem heye? Cem tecrîdatê Sony. Belê belê. Yani ev wek tecrîdatê Sony vayê dî. Li cem wan hebû. Ez vegerek hebê ya. Rawî wan li cem wan hebû. Herb çêbû, meşkil çêbû. Ew tescîlatana bavê Delîl belkî te zû de neytî ew neman. Ew girtin e gişa qilipan tê kasêt neman, CD neman, bû MP3 bû YouTube îcarê. Rast. Ew neman. Em jî hewl didin anekan bidin hevdû. Me çend kasêt ê Fereh û Melek wan camêra dan destê wan sax bê. Hemzayê Mele Sîrac, Seyid Sîrac ewana dan me bi rastî şolê 5000 kasêt in. Hêvîdar im ku ê te jî di nav wan de bi hîna me cer cêr çênekiriye. Înşallah, înşallah nav de bin. Em ê bidin berhev. Çavê min qurban. Emrê dirêj înşallah. Spas. Strana te pê şehirî çi bû bavê Delîl? A navê te pê derket cara pêşî. Wilo xelkê ji te hez kir û bela bû pê. Stranên komîdî min çêkir. Ewa dibê te dej merda têkî xwedî. Yanî Navik baş sand. Belê belê belê. Çima ewlo kumî dibû şoре heneka bû elimê hijekê. Aha aha. Ana haliyen mewalê min kija şehrîne stranê min dima feqîr bû. Xwezî zigulik ba ma. Erê erê. Hani stranê ewlo gelek şehrî. Erê erê erê. Ji xwe te ez bawer dikim te tişkî neh jî çêkirî ana ne tomar kirî. Elhamdulillah çawa bû. Hema Berzan belkî 150 stran danê. Go go Berzan go dor 150 stranî bavê min dayî me. Berzan tomar dike wan way bisecîlîn ya secîlan tiştekî dibêje? Cahizin. Cahizin inşallah. Belê hêvîdar. Cehiz kiriye bi awazê wa gotine. Ana li cem te mayî Berzan tenê li cem te mayî zarokê din derketine. Delîl Dilşad li Almanya ne. Erê erê erê. Wê dirê jiyana xwe derbas. Silavê me gelkî ji wan re hene. Spas. Spas. Hêvîdar wan jî nêzîk bînin. Spas. Bavê Delîl te yek çêkirî li ser Qamişlo, evîna Qamişlo, vegera Qamişlo, heskirina Qamişlo. Rast rast. Ser vegerê koçberiyê te çêkirî ji bawer dikim. Erê walla. Te ji me re wê stranê bêje. Kêf hatê. Navê wê Qamişlo ye. Ez cahiz im. Erê ji xwe ez bawer dikim tu nerehet ji loma tu benîşt dicû. Erê walla ji ber gotinê min lefz. Textoş te gotî divê tu bicû. Erê walla. Silamet bin inşallah. Walla rehim ji jê diçe nacû. Te got bîskat te got rehim jê dibe. Erê walla. Ey walla ma çi bike. Em wê strana a Qamişlo bêjin. Erê walla. Tew Berzan tew. Dest xweş be, dest xweş be. Qamişoka min bû warê ximam. Bijî bavê te, bijî. Qamişoka min bû warê ximam. Bûne koçber kes lê nimam. Kêf û şayîm wa jê bar kir. Hey feleka xayîn ev çi dem û dewran. Kêf û şayîm wa jê bar kir. Hey feleka xayîn ev çi dem û dewran. Her yê. Vegerin welat şêrîn e. Wek gula hilbûbîn e. Vegerin welat şêrîn e. Wek gula hilbûbîn e. Dermanê kul û birîna Qamişroka rengîn. Dermanê kul û birîna Qamişroka rengîn e. Bijî bavê te bijî. Ya hele ya hele. Ez hatim Kurdistanê Dinya û alem pê zanê Ez hatim Kurdistanê Dinya û alem pê zanê Ew pêşmergê qehreman îro mane li meydanê Ew pêşmergê qehreman îro mane li meydanê. Bijî Berzan bijî çavê min. Kurdistan pir şêrîn e, hemî dehl û kanîn e. Kurdistan pir şêrîn e, hemî dehl û kanîn e. Gulê kesk û sor û zer li her derî şahîn e. Gulê kesk û sor û zer li her derî şahîn e. Gerên welat şêrîn e. Gula bil mubîn e. Vegirin welat şêrîn e. Wek gula bil mubîn e. Dermanê kul û birîna Qamişloka rengîn. Dermanê kul û birîna Qamişloka rengîn e. Bijî bijî. Ev çend sal te li vir bavê dilê te? Ev dor ne deh salê min çêbû. Maşallah. Yine neçûbe Qamişlo. Te bêriya Qamişlo kirî bavê dilê? Xwedê çawa. Hilêliyê. Ma ji yek lê çêbûbê ciwarî. Hilêliyê mezin bû. Gundê Hilêliyê Qamişlo. Ji deh sal Ana tu dibê gundê Hilêliyê zane Hilêliyê nema xanî lê tê kirin. Wallah lazim ew Hilêliya. Xwe Teala zêde bike inşallah. Amîn ya Rabbî amîn. İnşallah em li wê derê bînin welatekî aram. Bavê Delîl ê te di bala te de hûn vegerin heger rewş baş bibe û çê Wallah wextê welatê me xweş bê me çawa venagerin. Berê berê berê. Welatê te lê mezin bûyî. Yanî nayê ji bîr kirin. Dost û hevala te li vir dibînin kesek hatî vê de ew Çawa bava wek tu li qema Dumîzê wek wek tu li Qamiş. Wek tu li Hilêlîkê. Erê wallah. Te dost ji Hesekê ne, ji Amûdê ne, Dirbêsiyê, Qamişo. Yanî mişekel. Belê belê belê. Yanî ez xwe nabînim xerîb. Û Kurdistan, Kurdistana milet tevî ye. A me jî we gotî. Eynî ferza ev xet hene bes xet. Tenê saetek Qamişo. Erê erê erê. Hevîdar inşallah bi te li wê derê bibînin. İnşallah inşallah. Bavê Delîl ê te ji niv de tu strana tomar bik û bisecilînî tu nema karî û tu dayî xwarzê ya tu bala te Wallah ez şer dinivîsênim helbesta û û ahwazê wa jî çê dikim. Belê belê belê. Ez musaeda birizan dikim. İnşallah dixwazim wî pêş bixînim. Aha Bavê Delîl ê stranê tenî ê bi nav û deng wek stran. Ana em bêjin ew stranek hebû jê re digot Serî rake binêre û li bejna min çinarê. Ev stran helbest a rehmetiyê Nimir Mihemed Elî Heso bû. Mihemed Elî Heso. He. Wext wê çaxê hikûmeta Baas yanî li ser va tişta digeriya qedexe bû ku Tirka gotî memnû bû. He. Wê çaxê ev şe'r ser rehmetiyê Mela Mistefayê Nemir hat gotin wextê eza eza kir. He. Belê belê belê. Û ji ewel ser çêkir ev te awaz kir. Ev wî çêkir bû ne min. Erê erê. Kelimatî bû. Helbestî ê wî ne ê Mihemed Elî Heso û me awaz jer danî. Belê belê. Ev kîjan sal bû teqrîben? Bi Xwedê şikinde. Kevin deyî ne? Wextê Seyda wefat bû. Oo zû deyî emrê. Çend sal çêbûn zû deyî. Gelek e zû deyî. Bavê Delîl û arşîv wexta berê we tomar dikir we li stûdya dadigirt ya we li cem xwe li malê dêka xwe datanî we dadigirt? Xwedê li stûdyoa caran li mal bû. Wê çaxê emkanî kêm bûn. Yan ew dêk hebûn ê tecîlê. Wextê min cemekî bî ta min çû min ji wa dixwest. Me bi kirê xwe pê tomar dikir. Bavê Delîl yanî ak strana tenî gelkî bela bûyî dema ez feqîr bûm. Ew ne? Dema ez feqîr bûm. Ev ya helbest ê kê ne, awaz ê kê ne? Ev ê mamoste Cahfer in, bajarê Hesekê Rojtiyê. Bavê Yasir, silavê min ji wî malbatayê teva re heye. Belkî 12 kasêtî wî. 12 kasêt ji te çêkirin. 12 kasêt helbest helbestê min, efwen helbestî û ahwazê min. Dema ez feqîr bûm te ji me re bêjî bavê. Dibêjim. Te xwarzê wek bavê xwe lê xista gilê dixista wilo wilo dedika jê derxîn. Her dibêjî bêje. Dimka jê derdixa. Tu muelime. Dema feqîr bûm te guh neda min. Dema feqîr bûm te guh neda min. Te dî maldar bûm ax tu neçû ji ba min. Nexweş ketim û çûm halê mirinê Hema te carek serik neda min Serik neda min ax ax Serik neda min Ev va min gotû Dirêj ez bêjim dirêj e. Bo malê dinê pir hatin sotin peyvê dibê çi mamoste? Bi malê dinê. Bo malê dinê pir hatin sotin. Serê xwe ya keçê got dilê bê kirîn wê bê firotin. Erê wallah. Erê wallah xweş. Dest westê we sax be. Bavê Delî we çaxê we çilo bela dikir? Te kasêt da studya we çawa dikir şerîke bû? Wê çaxê min ê bikire tomar bikira. Wê çaxê min da xwediyê mehela. Me da jewaş Xurdozan. Tişkî we tê tune bû? Ji Qamşo dişandin Helebê Sonî û teb'en ji Helebê dadiket. Tişkî we hiqûqê we tê tune bû? Na na heram. Ha we da wan û bela. Me carkî zû de ev tişt çêbû yek me hemî ji xwe re girt. Erê. Ha. Girt wê ba û kîlê va kasêta. Erê. Wê ser kêfa xwe stehkamî pê kiriba. Erê. Wê çaxê dor 30 hezarî mijekê sed. Erê. Yani me arşîva xwe dayê. Erê. Ew jî çû weke ve. Sî hezarî. Şterma. Sî hezarê wê çaxê. Şterma hê bê. Erê xwedê bikirî. La hewle wela. Êm perê xwe xwarin Erê. û ew çû. De baş vê carê bê me pêdak jê dît. Erê welle. Bavê Delîl û hal vê dekê tu diri daweta hûn çawa dikin û ji çi dijî? Walla cara mazûmin em diçin alê xisirê nikarim. Berzan ji xwe re kar dike ana. Ana Berzan derdikeve daweta? Înşa. Çawa ye dawetî baş in? Baş baş. Hûn jê dijîn baş yanî? Elhamdulillah we gotî meayşin. Aha belê. Bavê Delîl te stran dane kesekî yê te? Kesî stranê te gotine kesekî? Dane geleka. Wek kê mesela te dayê? Gelek in ez dava bêjim. Aha erê erê. Pir in. Stranê ê kesekê geleka stranê te gotin ez nê dixwazin ji te meselen yan jî Yanî wek mamoste Şivan Gula li gundê me yê narim li vî gundî biyarim. Ev stran a min e. Şêrivana Kurdî Îsraîm gotine Koma Berxwedan. Alê Ewropa li bes mixabin û gotî ez gilkî neqda mil we heye bê çima wek biratî yanî ne ez hinika az bikim ya hinik me az bikin yanî were strankê reqisê çêkim û bikin şêxanî ê şêxanî bike reqis keko wextê stran çawa hat gotin wilo bêjin heta bê kevin xera kirin. Yanî hêviya min ji wa heye. Orgê gişî xera kir. Girit mêvê dikeva ma her gişt Yanî stran çawa bê gotin îro te rehkî stran gotî lo te ahwaz dayînê. Yê pişik dibêjim wele te az bî. Mero pê dêşe. Erê erê. Ev me ew gotî şêreta me. Belê belê. Bavê Delîl çi jî ji stranê tenê ew ê navdar te hazir kir jî me re bêje. Bijî, bijî Berzan. Gelo mamşê Delal. Çavê min e. Emrê te lê emrê te li ser sera emrê te Emrê te lê emrê te li ser sera emrê te Wez dilê te nahêlim bi wa herdu çavê te Ez dilê te nahêlim bi wa herdu çavê te. Tî min tî avê delala dê û bavê Tî min tî avê delala dê û bavê Ji te pê ve min avê Sora min ayê bê te Ji te pê ve min avê Sora min ayê bê te. Hey. Kêra bide dilê min, min bikuje rihê min. Kêra bide dilê min, min bikuje rihê min. Ji te nabê destê min, ta mirina bi destê te. Ji te nabê destê min. Kamil nav destê te Emrê te lê emrê te Li ser sera emrê te Emrê te lê emrê te Li ser sera emrê te Wez dilê te nahêlim Bi wa her du çavê te Ez dilê te nahêlim Bi wa her du çavê Yala mamoste. Destê te sax Rabbî. Spas, spas baş bû. Axî timî dimîne tema dengê ê ê eslî gotî tema dengê te xweş e. Qurban, qurban. Erê ana me xwe di ber ra dikir bes ê te timî dimîne wilo standartê wê. Qurban te. Deng li dinyayê bi Rabbî. Te çayê min î. Spas ji bo te. Emrê dirêj inşaallah. Spas. Bavê Delîl ana gelek te nas dikin dibê Ebdulqadir Silêman. Tamam. Yan jî dibê Bavê Delîl. Lê ji malbata we ez bawer dikim gelek hunermend hene. Rast. Ji berî dehên sala de yan jî sedê sala de. Rast. Li gor tu zan ana ez bawer dikim navê te Ebdulqadir Silêman Ramadan in. Tamam. Tev ji mala Ramadan. Tamam e. Îca ê gitê bîra we kalkê wenî pêşî yekemîn kes ê gustirayî nav we de kîn wilo kî ji malbata we hunermend hene? Wek malbata me wîraset e kefen yanî. Em tev ev malbat tev de em ji Ramadan elmîn karkê xwe. Yanî em ji mala xwe elmîn em ji kesî neelmîn. Ramadan ey pêşî dest pê kiriye? Ê pêşî. Yanî bi du Ramadan de bavê min rabû Silêman. Silêman. Bi duyî de bi Hemed. Hemed Ramadan. Yanî di aîleyê de te karibû bigota ew mamoste bû. Belê belê. Îtîbar ji me meztir bû. Em zaro bû. Belê belê. Yanî em tev de jê elmî. Aha. Kalkê we ê ê Ramadan ewil çi dixist? Li cemî alî de dixist. Ne? Ha. Aha. Ya we gotî bi dû bi Hemed e. Mesûd rabû, Kawa rabû birê min. Belê belê maşallah ana. Rehmetî Ezîz lê dixist. Belê belê belê. Ana zarokê min du hene li Almanya, Delîl û Dilşad. Belê belê belê. Ana va bi dua dibirizan, Silêman lay birê min Tirkiyê. Belê belê. Hemdullah we gotî em têra xwe. Mamoste ew Mihemed Ramadan ew çû ber dilovaniya Xwedê em negiyan ser. Ew apê te bû? Ra apê min bû. Hûn ber destî wî ê we hûn şagirtî bûn. Werşîfa wî pir bû. Wek Dilê Ewlî, gelek Dilalêm, Cemîla ev qasranî wî ne. Yanî hunermendê Kurdistan. Nazdarê Cemîla te kuştim fen û hîla. A wî ye. Û Dilê Ewlî jî gelkî giran e. Dilê Ewlî jî a wî. Û adî çi bû? Ez dinalim te got? Ez gelek dinalim, ez bê heval im. Aha. O jî mewal ne ya? Mewala dimişim ez dilkî şikestî a wî bû. Erê çi jî stranî hebûn ê navdar? Nehse dermanê erwe. Dilê min te sere ve hebû. Şeva çûyim xewnik diyê. Her şîfayê gelek bû. Teqrîben dor sî kasêt çêkiribû. Maşallah. Xurt bû. Govend û şayê dilanê kurdî de te karibû yek te bigota yek di Qamişlo de bû. Mamoste ana li Qamişlo tê bîra min em jî biçûçik bûn. Gotibû Ebdulqadir Silêman hat. Yanî tiştekî gelkî mezin bû li cem me bi rastî. Û xelkê geleka dihat xasten êk ji bizqê hez dikir dihat ji xwe li tiliyê te dinerîn. Rast. Û min dîtî mecella û kovara jî li ser te nivîsandî û tiliyê te nî şêrîn çilo ser bizqê dirûtê. Ana dibêjin Seyîd Mihemed Ebdulkerîm Emîr li bizqê û nav û dengî derketî nav wan de. Ê te te yanî di warê bizqê de di warê wilo teqasîm tenê te tiştekî wilo karekî wilo kiriyê te. Mesela ke ku em dixwazin milet te dizanibê Mihemed Ebdulkerîm navê emîrbûnê send ya miletê me gelek nizanibê çima çi sebeba wê û manayê çi ye. Melik Fehed tu nas dikî. Belê belê. Yanî dawa gelek fena nakir. Wek Mihemed Ebdulwehab, Ferîd û fenanê wilo mezin. Şan dû Mihemed Ebdulkerîm jî. Belê. Ê ça ça çêbû ça bû emîr. Yanî her yek ku navkî senî ille sebebik heye. Belê. Emîr gotina emîr ji devê Melik Fehed derket. Erê erê. Cir ku emîr û ma. Wextê lê xist ku ah ya emîr. Erê erê. Û ew nav ma muteleq pê be. Belê belê belê. Anê ê min we gotî tu Qamişlo de mihafza Hesekê yanî milet nav do sê çar min kir. Pêlewanê Bisqê û Melekê Bisqê û yanî we gotî ev ji milet giyayê min. Miletê min ev şahid dayê min. Tiştê ji milet bi ser sera bi ser çavê. Tiştê ji yek bê miletê xwe nêjayê tişkî we dest û çavê wan ma ji. Bavê Delîl aneka aleta Bisqê hêdî hêdî bi talî dirre. Berê hûn rûdiniştin, wel bizqê dixist şêxanî, kurmancî hûn û derbek û hûn û xwedê û derbek bûn. Ê bi xwedê cewxê hîrgî zanîn çawa bijî lê nû ana hatine hema ser werkê ne û we gotî hoberê û ştexalî û tu fêm kir xwe pê defişên. Ev jêr dibê çi ev ji war dibê ticaretê fen dikin. Wextê fenanê Ku fenan bî divê sazê xwe xê, gotinê xweş bêjî, awazê baş bêjî, ku miletî fêdakî jê bikê. Ana stranekî şara ew gotî hat gotin divê ez jî bêjim. Xelet e. Xelas ê ku got pîroz bê jê re wî da. Bêjin jî xem nake bê ev stran a filan kes e. Yanî ev tişt kêm e di nav min. Belê belê belê. Hêvîdar. Kes heqê hevdu nexwe. Rast ana ême ême meydana me ana ka van salê talî bûyî televîzyon û radyo çêbûn ya na berê dawet bûn bes dawetê berê jî xweş bûn. Rast. Em li strankê guhdar bikin û me dîsa vegerin. Vî dilê xwe û ev yara min dil ji kevir ma me heyrî Vî dilê xwe û ev yara min dil ji kevir kesî ji keça zora min nebir nêvê yarê zora min nebir. Hinkî paye û va welata wek wê tune ye keç bê qisûr e. Hinkî paye û va welata wek wê tune ye lê ne hindik e têra xwe heye ber mir diçê lê bila nebe. Nayê civdînê lê xuya nakê derdê evînê wê ez kuştim nayê civdînê lê xuya nakê derdê evînê ê mirî ez im Kî min derînî ruh û can û dil nalî. Ay saet xweş bavê delîlê delal. Spas mamsê delal. Dîsan dibêjin em xêr hatinê li te dikin. Ser çawa tu ji Amûda rengîn te hatî bi navê xwe bi navê te. Ez silavê germ ji alê Qamişlo û Amûdê re dişînim. Şaba me yê miletê Kurd hev. Ser serên bavê Delîlê delal. Ser çayê me. Wellahî. Em hatina de gelek kêfxweş bûn. Ez jî gelekî ji dil kêfxweş im gelkî min te dît û ji xwe ji em ji temaşevana jî dibêjin. Ev xeleka hanê me tomar kiriye. Em hatin Herêma Kurdistanê bi serdan em hatin bi karekî hunerî. Îja me xwest em riya xwe bi gelek mamostê me hene bi rastî ewan ked û berhemin baş afirandine ji bo hunerê, ji bo miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê her wiha ji bo Kurdistanê bi giştî. Îcarê bavê Delîl me seredana wî kir bi dilekî fireh wilo wek em nas dikin camêr û comerd li ser hemû asta jî. Ez kêfxweş im gelekî ku nifşê we maşallah yek didin sê yekî. Spas hemdulillah. Tu Barzan maşallah wek çiyakî li pişta te Berzan. Mealim mealim baş o kêrî min bê. Heredi ism ala musema maşallah. Tu şê ser xwe zê bikim. Camêr bavê Delîl. Em tişkî ji Berzan jî guhdar bikin Berzan tê tişkî ji me re bêje. Tişkî bavê xwe tê bêje. Stranek nû dayî min bavê min. Aha. Gotina awazê wî ne. Ez ê bikim ji bo xatirê. Aha saet xweş Berzanê delal. Kerem bike. Ez hêvî me li benda te me Ez li benda gewra xwe me. Ez hêvî me li benda te me Ez li benda gewra xwe me. Sozê me dan ji hev re me Wake boka li ber çem me. Sozê me dan ji hev re ne Wake boka li ber çem me. Tev dil kiriye derya xewma. Çima haya te ji min nema? Tev dil kiriye derya xema. Çima haya te ji min nema? Te dil daye li ber kelema. Dest kirim dîn gewrê çima. Te dil daye li ber kelema. Dest kirim dîn gewrê çima. Çi bikim ji ber te har û dînim, xewê şeva ez nabînim. Çi bikim ji ber te har û dînim, Xewê şeva ez nabînim. De zû were ez te bibînim, derd û kula ji dil derînim. De zû were ez te bibînim, derd û kula ji dil derînim. Ez bi hêvî me li benda te me. Ez li benda gewra xwe me. Ez hêvî me benda te me. Ez li benda gewra xwe me. Sozê me dan ji hev re ne. Wake boka li ber çem me. Sozê me dan ji hev re ne. Wake boka li ber çem me. Saet xweş. Ey saet xweş bi dest û hestê te sax bi Rebbî. Gelekî spas bavê te yê delal. Hêvîdar in em te li Hilêliyê bînin, li bajarê te li Qamişloka Evînê bi sihetek baş wilo dikaribi dîsa bi kaşê Lêliyê bikişin. Erê wele. Spas Berzanê delal. Spas ji bo we bîner û bîserên delal. Em niha li kampa Domîzê ne bi serdana çend hunermendê dijî dikin. Hêvîdar in demeke xweş û bi sûd li gel me bihorînin. Bi xatirê we.